Rojbaş Kurdistaniyen hêja li ser navê çarpel medya Silav û Rêz bi mijar û mîvanên nû îro em dîsa bi hev re ne. Bi hêviya ku hûn rojekî xweş, aram û bextewar derbas bikin, em dest bi bername xwe dikin. Temaşevanên hêja mijara me ya îro doza girtinê ya çar partiyên Kurdistanî û HDP ye. Bêguman tevî bê mijarê gelek mijarê din ku li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye qewimî ne em ê ser wê jî sohbetê bikin. Piştî demekî dirêj di rewşa pandemiyê cara yekemîn e Kurda Newrozê li qada pîroz kirin. Em ê ser wê sohbetê bikin. Li Tirkiyê demekî behsa reforman da hat kirin. Di bin siya wê behskirinê de peymana İstanbul hat îptal kirin. Ev demek li Bakurê Kurdistanê kampanya zimanê Kurdî dihat meşandin. Bira zimanê Kurdî bibe zimanê fermî, zimanê Kurdî bibe ya perwerdeyî. Welhasil rojeva me dagirtiye em ê bi mîvanê xwe vê mijarê bipeyvin. Doza Kurd û Kurdistanê êdî di qalibên berê yê siyaseta teng de hilnagire. Divê Kurd bi paradigmayekî nû, bi siyasetekî nû, di qada legal de, di qada siyasî ya sivîl de rêyên nû, nexşeyekî nû deyne berxwe. Em ê vê mijarê bi siyasetmedar, hukuknas û nivîskarên xwe bipeyvin. Ez ê biçim anka alî stûdyê û mîvanê xwe bi we bidim naskirin. Ji rêzê ez dest pê bikim. Mîvanê min yekemîn rêzdar Sedat Yurtaş e. Rêzdar Sedat Yurtaş parêzer û nivîskar e. Kek Sedat tu bi xêr hatiyî. Mîvanê minî duyemîn rêzdar Can Gülşenoğlu ye. Rêzdar Can Gülşenoğlu nivîskar û siyasetmedar e. Kek Can tu bi xêr hatiyî. Xêrindar bi ser çava silav şite û temaşavanê te re. Mala te ava. Mîvanê minî sêyemîn Rêzdar Rifat Sefalî ye. Rêzdar Rifat Sefalî weşanger û siyasetmedar e. Kek Rifat tu jî bi xêr hatiyî. Navxêrê da bîbira. Silav ji we re û ji temaşavanên me re spas dikim. Mîvanê minî çaremîn jî Rêzdar Henefî Turan e. Rêzdar Henefî Turan siyasetmedar û berdevkê çapemeniya Pakê ye. Kek Henefî tu bi xêr hatiyî. Gelek savî spas biraya ezîz. Ez ji beşdaran ve jî Silav û Rêzê xwe dibêjim û ji temaşevanan ve jî dibêjim merhaba. Em dest bi sohbeta xwe bikin. Ez ê pirsa xwe yekemîn ji parêzer Rêzdar Sedat Yurtaş bikin. Kek Sedat, cenabê te mirov karibê ji ev 35 salên vê taliyê siyaseta legal e. Tu wê qadê û ev prosesa girtina partiya baş zane. Tu bi xwe jî demekî meqdûr bûye. Niha anka derheqê çar partiyên Kurdistanî doza girtinê hatî vekirin. û nûh aktuel jî derheqê HDP de doza girtinê. Çi diqewime Kek Sedat li Tirkiyê tu vê pêvajoyê karibî ji temaşevanê me şîrove bike em ê kêfxweş bin. Fermo Kek Sedat. Beriya her tiştî ji we re û ji temaşevanan re hurmetê xwe pêşkêş dikim. Bi rastî îro qîmetekî gelê Kurd û pir hêja Kek Qedrî Yıldırım jiyana xwe ji dest da. Ev bernama neviya ez ê jî tevlê cenazeyê bûvama lê Kurda bi rastî jî qîmetek xwe pir mezin wenda kir. Serê me teva sax ve, serê malbata wî û selêgerê Kurd sax be. Bi rastî ev 40 salek eksîra ji nêz ve dizane me gelek jî bi hevra siyaset kir demekî. Yani bu ay carekî din yani tiştên herî xirab tên çêkirin jê encam naîstendin û carekî din jî heman tiştên çêkirin. Bawer dikim ev partiya pênca ye şeşa ye. Yani xencî partiyê ku em bêjin
لێ دۆز هاتنە vekirин û hîn didomin Partiyê Kurdistanî piranî êwa jî yanî hîn berfireh wê bêqalkirin lê berî her tiştî ji ber navê wa doz li wa hatiye verkirin ji bo ku di navê wa da peyva Kurdistanê heye yani ew peyv her çi kas peyvek dîrokî ve her çi kas bi milyona kes jî pêve bi awayekî dîrokî çandî zimanî pêve girêdayî be jî siyasî pêve girêdayî ve jî lê dîsa jî Tirkiye hîn wê peyvê jî qebûl nake ne di yasayê xwe de ne di qanûna bingehîna xwe de em werin ser doza HDP bi rastî ev dozek siyasî ye bêşik yani ji ber çi siyasî ye ji ber ku rê bi tundî li ber girtina partiya li ser kaxizê de qanûna bingehîn da hate girtin biryarek yani tund hate girtin lê dîsa jî ev rewşa siyasetê rewşa ku îro Tirkiye tê de ye koalîsyona ku îro heye ev koalîsyon em dikarin ji Erdogan û Devlet Bahçeli pêk tê ji AKP û ji MHP pêk tê AKPya ku em bêjin di destpêkê de hinek reform bi wadê wî û bi berfirehî û bi yekîtiya Ewropaya ra hevkarî û di pirsgirêka Kurdî de çareserî got û birêket bi rastî 7-8 sal şunda yani 2010 şunda hêdî hêdî û herçik çû bi tundî guhert û îro jî ew jî gelek nêzîkî netewperestên MHP bû û bi rêyek pir tund him di mesela Kurdî de him di mesela civakî de him bi têkiliya dinyaya re him polîtika derve da him rojhilatan avîn û derya mezin de li her cikî yani polîtikayê xwe guhert ev jî bi rastî heman demê de jî li Tirkiye derbasî serokatiyê bû û di vê serokatiyê de jî mîna partî dewlet tê bikar anîn ew tên desthilatdariyê îro jî dixwazin ku ew desthilatdariya di destê wa da bimîne ji destê wan dernekeve ji bo wî jî çi gavên stratejîk divêje ya davêjin ev gava jî ev doza li hember HDP hatiye vekirin jî ji wî gavên stratejîk e yani ji hukukê pêvtir siyaset e lê di heman demê de jî hukuk mîna çekekî siyasetê tê bikaranîn yani dema mera çav li doznameyê digerîne tiştê ku li wêrê hatine gotin tiştê ku hatine tespîtkirin mera baş fam dike ku dîsa bi siyasetê de vegirtiye yani hinekî jî ser Selahattin Demirtaş ve girêdayî ye Yek Sedat cenabê te dipeyî niha li gorî wê doznamê û ji bo HDP û ji bo partiyên Kurdistanî jî ew e mesela hejmarek hebû dibe nêzî 600 siyasetmedarên nav HDP de bi sedan partiyên Kurdistanî 87 bawer dikim ew dixwazin siyasetê qedexe bikin dewleta Tirkî çima ji Kurda naxwazin bi siha lega siyaseta legal de siyasetê bike dixwaze her rê li ber wan gelek cara huquqa navneteweyî de gelek cara navxweyî de behsa tund û tujiyê dike lê rê li ber siyasetmedarên sivîl û demokratîk jî dike sedem çi ye gelo li gorî yani biya min dema mesela Kurd kriminalize bibe wê çaxê dikare bi awayê leşkerî bi awayê polîsî bi awayê evlehiyê vê meselê binirxîne û ji dunyaya ra dikare rehet bêje ku ez li ber terorê şer dikim ji ber vê yekê jî piştgiriyê bidin min ev hinceta li gorî xwe xurt di destê xwe de dihêle ji ber vê yekê dixwaze rê li ber siyaseta demokratîk legal yasayî bêgirtin
لبلê heya ana 5 partî hatine girtin CHP û DP û HDP û DHP û evana tev jî nebûne çareserî em eşkere dibînin ku her carê dema partiyek tê girtin him pirsgirêk zêde kûr dibe him bela dibe him zêde giran dibe ji ber wê yekê ev jî neçareserî yani li vir tiştê ku em dibêjin stratî dixwaze tilatdarî yani xwe li gorî 2023 amade dikin. Di 2023 da welê dixwazin ku ev pêncî û yek zêdetir yek tê xwestin ji bo ku bibe serokê Tirkiye ji bo wan denga amadetiyê dikin. Yani çi ye? Dema em bêjin ji bo wekîlîtî xistina meclisê de bênî kaşkirin. Dema partî were girtin muhalefeta ku ana li hember wî mîna cepheyekî milletê xuyatiye ew jî di nava xwe de bela dibe. Yani armanca yekî qewîn jî di ser va dozara di ser va em bêjin bîntenkirinê re astenkirinê re dixwaze ki muhalefet jî di nava xwe de bela bibe nikaribe bi hev re kar bike nikaribe bi hev re bimeşe û ew jî karibin di wê şertên aloz de li gorî xwe hinek denga ber bi xwe bixşînin. Kek Sedat cenabê te jî mexdûrê vê ew em zanin tu jî ket girtîgehê û mamela li we jî hat kirin em şahîdin. Ez jî yek wê mexdûrê ew ê me qet tiştekî tu nebû me kongra xwe çêkir ji nişqa hemû rêvebirên partiyê serokê partiyê girtin û salek me avêtin zindanê û tu hecet tu nebû yekî anîn ew kes jî ala Tirkiyê ji di kongrê de daxist. Tirkiye kînga bixwaze ji xwe ev heceta dibîne lê tiştê xerîb em bibên cenabê te jî mexdûr tiştê xerîb li Tirkî her carê senaryoyên werdikin lê piştî demekî jî bi awa havê heceta işte demokrasî ji nû ve tê ev kesan ne baş e anka wek Babacan wek Ahmed Davutoğlu partiyê din derxîn gelo li gorî we dem nehatiye êdî Kurd vegerin ev 35 salên vê taliyê di qada legal de tecrübe wan heye her carê ev tişta dubare dibe divê êdî Kurd vegerin mala xwe wek aliyekî Kurdî siyasetê bikin aliyekî Kurdî siyasetê zehmet vekirin jî lê daxwaziyê xwe biçin cem partiyên ku hebûna milletê me û hebûna welatê me înkar dikir bu şeklî hereket bikin demên pêş me de wê hîn ne baş bil gorî we. Yani beşik tecrübe jî heye qedro jî henin û gelek zanînek berfireh jî divê warî de heye yani hinek gav jî henin hine nêzîkbûn jî henin lê belê bes hîna ew kamilbûna ku hûn dixwazin binê wî xêz bikin hatiye were hêvî dikim lê hîn em wiya nabînin yani divê partiyên Kurd, rewşenbîrên Kurd, siyasetmedarê Kurd karibin di meselê netewî de meselê giştî de bi hev re kar bikin û siyaseta demokratîk pêş vederxin bêşik wê çaxê dikarin hukmê xwe jî li ciyekî kom bikin yani em vî yekîtiya vî tiştê ku tu çerçove dikî di Newrozê de dibînin. Bêyî ku bi partiya ve girêdayîbin, bêyî ku bi siyasetê ve rast girêdayîbin lê gelê Kurd mîna çema, mîna ava, mîna lehiya ber ve qada Newrozê diherike û li wêrê tê bahev li wêrê xwe nîşan dide yani Kurd hêvî dikim tiştê ku di Newrozê de em bêjin derdikeve holê karibin siyasetê de jî di partîbûnê de jî di dengdayînê de jî heman tiştî bikin û bibin yektek yek em bêjin gulmistek û karibin yek devek dengek hukmek û li gorî wî karibin bi hev re mîna rêxistinekî tev bigerin. Yani ev jî bi rastî dozê ku vedibin ev doza bixwe jî yani vî tişta hinekî mecbûr dihêle hinekî
bi zorê tam dide bi aliyekî de jî divê Kurd ji viya yani erê hem tedbîra xwe bigirin hem jî ders derxin û li gora wa dersa jî ji vira şûnda bi hev re karibin tev bigerin û gav bavêjin. Ez jî bi te re bêşik. باشه کێک سێدات ماڵاتا ئەس بەگەرم عالیێ کێک حەنفی بدەفکێ چاپەمەنیە یا پارتیا ئازادیە کوردستانê û partiya wan jî yek ji ew ê mexdûr bûye kek Henefî cenabê te kane ew prosesa girtina partiya we û partiyên Kurdistanî wek PSK wek TKDP wek HDP wê pêvajoyê cenabê te karibe ji temaşevanên me re şîrove bike em ê kêfxweş bin. Belê beriya ku ez dest bi axaftina xwe bikim ez jî ji malbata mamoste Profesör Doktor Kadir Yıldırım ve Sersafî dixwazim xwedê wî bi bihişta xwe bibexşîne û serê milletê Kurd û taybetî serê malbatê sa. Niha serdozgerê Mehkemeya Bilind yanî kojera bên yargıtayî bi hinceta ku HDP bi berdewamiya PKK û KCK'yê dawe vekir û ev doza girtina partiyan kete holê. Em HDP çi baweriyê dibe bira bibe. Yani wek tê zanîn HDP dibêje Komara Demokratîk Welatê Hevbeş û her wekî din em nelgel wan hişmendiyên PKK HDP ne lê belê dîsa jî em helwesta dewleta Türk şermezar dikin em nelgel wê helwesta wanin em hember wê helwesta wanin em vên ev nayê qebûl kirin. Ez înca werim ser bersîva pirsa we niha ez ê mesela ku di heqê Partiya Azadiya Kurdistanê da doz hat vekirin di heqê wê dozê da ez ê hinek besa hinek merheleyan bikim di kîjan merheleyan da derbas bû û îro di çi merhelê de ye ez ê bi kurtasî behs bikim ji bo ku temaşevanên me baş zanibin ku ev mesele çi ye û çi nîye. Wek tê zanîn Partiya Azadiya Kurdistanê di yazdehê meha dozdan da 2014 hat damezrandin di meh bi ser damezrandina wê ket damezrandina fermî di meh di ser da derbas bû di yazdehê meha dudiyan a 2015 da serdozgerê Mehkemeya Bilind yani Yargıtayê ji Partiya Azadiya Kurdistanê re ihtarek şand. Go li gor makezagona Türkiye û li gor yasaya partiyên siyasî hûn we partiya ava kiriye lê partiya we nelgorî wan yasayayê divê ku hûn yek hûn navê xwe biguherînin di do hûn behsa milletê Kurd dikin ev nayê qebûl kirin sisê hûn behsa welatekî dikin ku navê Kurdistanê ew jî nayê qebûl kirin çar hûn behsa federasyon û konfederasyon û serxwebûnê dikin behsa çarenûsa milletê Kurd dikin ev ya jî nayê qebûl kirin divê ku hûn vana ji bername û destûra xwe derxin. Ev merhele yekem bû. Gorî cenabê te dibe ne tenê mesela navê di destûrya we de navê we Kurdistanê ne ji bo ji bo bernama we jî doza girtinê. Belê bi tenê ew nîne yanî di rêya giştî de wisa tê xwanê kirin dibe hûn dibêjin zimanê Kurdî bira bibe zimanê perwerdeyê û bira bibe zimanê fermî ew jî hincet e ji bo dawe vekirinê. Ev merheleya yekem bû. Me jî bersîv da me got wala em navê xwe jî naguherînin û em destûra xwe jî naguherînin û em bernama xwe jî naguherînin.
ملت کرد جبر دا ملت که قدیمه لسر و آخر دجی ناوی ولات ویجی کردستان ناوی زمان ویجی کردیه و مافی ملت کرد هایی که بزمان خو پرورده ببه و زمان ویجی ببه زمان کی فرمی ببی رنگی ما پاراستنامه کی دا لی بله او دیمه کی قبول نکرن ایجا رابو لبعض دادگاه قانونا بنجهين كودوين أنا أسمع كمسي لوري جوان را إذن خواست جو أز بخوازم كو أم دعوة بكن أو جبوا مرحلة دديا بمرحلة دديا دا إيجار دادگاه قانونا بنجهين جمرة أوانجي اختار كي همان رنجيشان قوتن نابي خو وبرنامج خو و رزقنامه خو گرون دکارینن ما عینی همان جواب مداوانجی و مرحله دیاجی بوی رنگی قدیا کنگه د 15 ماه یکی 2017 دا مرحله دیا دست پی كان في بقاسي كود تشابمنيه دام دشوبين جارا يكمينه وباراستنا بكردي بيشكشي دادگه كري باور دكم بله ازورم وری کوب ازناته ازورم نها مرحله سیاجی اینجا سردوزگر محکمه بلند ادعانامه آماده کرد پیشکشی محکمه قانونا بنگهین کرد و وانجی و ادعانامه قبول کردن و سردوزگر مطالعه خواستم د 24 ماه 4 2019 دا لسر مطالعه وانا جمع پاراستنک نویسکی خواستم سروک محکمه قانونا بنگهین کدوین آنایسا محکمه سی ما رابو د 24 ماه 4 2019 دا ما پاراستنک هم به کردی و هم جی به ترکی ما آماده کربو ما تسلیمی محکمه بلند کرد براستی دوی اوکامه دا دوی پاراستنامه ما دا گلک تشتی بالکش هنه از باورم که پارتی آزادی کردستان وان هر سه پاراستنامه خو ام آماده نک و ام وانا بکن وکی توکی و ام جرای گشتی را آماده بکن جبر کو جارا یکم لمحکمه بنگهین ترکیه به کردی پارتی کی پاراستنامه دا اموی بکن پرتوک دوان پاراستنامه مدا ده هر دو اختار دا هن پارێزەرên wek Sebahattin Korkmaz, İbrahim Güçlü, Mehmet Celal Baykara, Ercan Sesgin ji me ra alîkar bûn mala wan ava be em spasî wan dikin. Dîsa di parastina mehkema bingehîn da jî kesên wek Rûşen Aslan, Osman Aydın, Hasan Dağtekin û gelek rewşenbîrên wek İsmail Beşikçi, Murat Ciwan, wek Osman Aytar û Naif Bezwan wek akademisyen eber camêr jî bûn alîkarê me em ji wan re jî spas dikin û parastina me hukukî a mehkemeya bingehîn bi rastî ji aliyê Derya Bayır xanima bi navê Derya Bayır ew jî parêzerekî li Ewropa di mehkemeya mafê mirovan da bi piranî dixebite ew ji me re bû alîkarî em mala wê jî ava îcar ji xeynî viya keksîre ji xeynî her çar partiyan ku di heqê wan da doz hatiye vekirin hin partî dixwazin bibin partî diçin mirecaetî wezareta hundirîn dikin û ewraqê xwe didin hindir û kîjan partî tek Henefî ez ê behs bikim
پارتیا انسان و آزادی و پارتیا دموکرات کرد دوسیا خو برن کو بدن وزارتا هندرین لبله وزارتا نافعی دوسیا ایوانا داهی نستن به تمامی اینجا بن فکرنا حقوق وان بخویه جی یعنی او حقوق وانا جی نایب جی کرن دیسا پدکه با کور 4 سال بره رابطه دوسیا خو آماده کریه بریه تسلیمی وزارت کریه گره وزارت بلگنامه کی بدوانا به وای من دوسیا و ورگرد وقتا کو او بلگنامه ده مروا ایدی مرد و پارتی کی یاسایی لی بله و او 4 ساله لیبیا و بلگه اینه او بلگه نادن وانا اویا جیته واتا کو براستی لترکیه حقوق بیه سیاسی او دولت لسر تنکرنا ملت کرد امها کرنا ملت کرد دو چه بو ده 1923 دا چه بو حتی ایرو اوه هشمندیا کو ده حق وان پارتیین کردستانی دا دعوه داغستنه تیبکرن هلوستا کو لهمبر HDP تیبکرن تر او بردوامیات نحسباندنا ملت کرده ایجا از به ریاوه بانک لرایدارن دولته لپارتیین سیاسی و لمحکمه بنگهین کجرد بین آنایسا محکمسی از بانک لوان دکر از دویم لگور نورمن حقوقی نابنتوی لگور بریارن محکمه مافه مروبان لگور ماده نوت مکزاگونا و لگوری وی تبگرن به وی رنگی اوا نوت 8 ساله به وی رنگی و خواست که هون مثلا کرد و کردستان هون به تندی و توجیه هون چاره سر بکن لی نبو دب جویش مندیا بردن و مافه ملت کرد ایک گردونی نازم کرد باش که کنیفی باش gelek spas em biçin Ali Can Gülşenoğlu kek Can me kek Sedat û kek Hanifi gudarî kir cenabê te divî warî de çi bêje em te gudarî bikin kek demo Belê ez jî sersaviyê ji malbata birêz Profesör Doktor Kadrî Yıldırım dixwazim cîvî bihuşta rengîn be serê gelê Kurdistanê. Belê hevalan çerçeva hukukî û şîrovekirin mesela girtina Partiyê Kurda lê ez dixwazim meselê ji derek din yani sebebê wê çi yani ji bo çi devleta Türk vê demê sanayî har bûyî û êrişkar bûyî û derdê wê çi ji bo çi we dem dabûriyê jî tiştê were dikir lê anka bi awakî din tevdigere sebeba wê çi devleta Türk tarîfê xwe wenda kir tarîfê wê xerab wexta ev devlet ava bûye yani ji piştî şerê yekêmê cîhanê tiştê ev devlet li ser ava bûyî parametreyê li ser ava bûye wek ew dibêjin nege şerekî millî dayî felan bêvan wana hikayen yani şerekî millî çê nebûye bi nîzama dünyayê bi peymana Parîsê a aştiyê wek perçakî nîzama dünyayê ev devlet saz kirine were çîkî ew nîzama dünyayê rolekî wenî dayî wan û wan jî ji bermayê İmparatoriya Osmanî xwestin dewletek netew dewlet ava kirine ev asıl avabûna wê di şerreke şer li hemberî kê ye
شر الهمبري جغرافيا بي ولاتي بي عبدية أردنغارية همبري ديروكا بي أردنغارية همبري أنثروبولوجيا سوسيولوجيا بي أردنغارية هون نكارن ج برمائية عثمانية ج حفتي ودم ملتا نتو دولتك آوا بكن ev ne mümkün. Problem jivederi destpedki li paradigmayı devleta Türk parametreyi ser ava bu bikemani Bakırı Kürdistan'ı devlet rahat bu. Pişti reze serhildani Kürdaji tekbirin ev luksavani قدام رستوراsyona çelki, xafira bike, muhalefeta çebuji böndürine, u dure vakta risk çebu dis bçabul serevanı, o dur çibke. Lükse kwani wan rahabu, yani ev rahatya kwani wan rahabu. Ve dama daviye ev lükse avanj deste avanj. İşte sistem elveşyan, dünya dünya dün hava bu u proje embejin perseri çebun dünyaya artık ne dohat sistemi falan u bevane u halki da ne dixwazin xwar mesela roşlata nezik roşlata navin tişnidin danı berxwe devleta Türk veya histike ne tane histike dibine xwed مثلا وانی قرار بکای دکن اوه بکا اوه دوی هبون آمد تالوکه دیگه اف رفلکسی وانجی سبب و رفلکسی وانجی اوه yani devlet Türk aneka her çukas ve hücum yapıyacı defans edeydi. Le defans el hundur danine defans derbi datine derli rojava datine başur datine جبو ويدريده فزخم بكه ويدفانسا فزخم بكه إذا جرت هندرجي ده باسنجك زيادة شيلكيل سر جرت هندري خجز راحت به ويشاري جي بارتيه كردا بقرة legal alana legal beter تجدك يعني نهيلن كرد هلما خبستينه يعني psikolojik وره برفلكسك ورا حركاتك يعني أبايا نمثلا أمبيجن مهبي وآقبي تانية بري أوجي يعني مثلا أمبيجن قرسية آقبي وشخصي أردوغان ده تشبشتي وني أو خد ريسكيت دي تشتي ورا هي ليه هم ويا kek cenab-ı tedbi ev siyaseta re tenkirina saha legal ne siyaseta partiya siyaseta devleti tu ver şirove dike. Beli. Yani xod taluke edibine her rod vejin ve bakama taluke de falan filan ve ne hayalci yani gene rast şüpheli yani ne hayal yani. Duruma var yani ev harbuna var, erişkar yavan, ne şkurt buna var veya şkals buna var. Vakta mera kurt be, mera restorasyona çekti. Devleta Türk sedan daha mera restorasyon çekir ne yani? Cenab-ı Tevbe verdibe le yani ev devlet bu şekliyle edi konjüktüra siyaseta dünyacı destur nadı Türkiye be rahatiye siyasete bike eriş bike mezek ve taliye Türkiye vay heze khoy Libya şunda vekşan diye vay mesela Suriye'de van dorpeç kirine edi per rahati Türkiye ne kanı ev siyaset afaya Cenab-ı Tego defans afa dervekirine ev mirov karı beje ev siyaseteki hücumi ya erişkar be deskir le ev jî devletin din berteki nişandan gav bişunde davêjê niha em bin li çapemeniya Almana gengeşiya wî dikin
دو مرکل دو اره ترکی گله غلطیا دکه نظام چه دوی امریا آخرتنی دیالوگی به ترکی را قط نکن ترکیه به هر آوایی کتی تنگاستیه کی مزن اف هلوستاوی و تالیه حقوق ناسیاوی مثلا پیمانا İstanbul Carki de iptal kırnavi keti tengasiya mezin eriş dike o xetimiye siyaseta Türkiye Türkiye ligori cenabı ve ev siyaseta ko jali heşmendiya ve akılmendiya ve devleti gelo Türkiye kare ev tişta beser bikeve مبخوا گلک جارا اوی بشتاری برنامه بونه ما گلک جارا بیا دیه هر 10 سالا 15 سالا جاری وردکن دیسا سیاست دبیج نوه و بون و دموکراسی گلو الگوری جنابی و جاری گرتنا پارتین کردستانی و گرتنا HDP اوی ور حسام به کانن و اوی بکن دولتا ترکی از قرار refleks seviyede kadar az nabeci ben yüksek kadar zaten politika ve irrasyonel. O ne kadar ve politikayı berdevam bıkı yani dünyaya dijin dünya bu yuva gündeki küçük bu ne var dünya beriye menfaati millete ve devlete tane tüneye menfaat gerek lehevdu verin yani gerek menfaati dünyayı ve emeral lehevdu verin yani politika Türkiye ilo dajo irrasyonel şu an. Ne tişki rasyonel. O mera peyvekeydi esnemezsen kırılırsın. Yani xwenler neke devleta Türkiye. Xwar manevra alani çey neke, xweçî neke, ev ve çayî bişke. Hareketa Kürtçi gerek xwelgora ve mevzî bike yani. Em tedîme got devlet tarife devleta Türk xerabiye لی تاریخ کرداجی خرابیه بچاوی خرابیه یعنی ام خلا پارتی کردستانی به پروگرام کردستانی کردگار falan راویه لی یعنی آن HDP مرن نکاره وانجی وارخه HDP خود بیجن ام پارتی که ترکیه بینه و براجی وراyi مرن نکاره HDP وقت بردوام یا هب دب هادب جی تلاکی بکه وانه دنه بچاوایی به بعجبینه نه عجبینه هم رفبره کردبون و هم جی آرمانجه وان کردوار بون yani cidden bir münakaşaya politik. Fakat HDP ne var ya? HDP projeydi. Bilhafkirini hati idam ezrandır. Tül kadroya vedinleri, tül şamaya vedinleri, tül çike vedinleri. Erek devleta Türk'u u هناك رايداري امبيجن PKK و HDP و حتى الإيراني هاتي أباكرن هاي تقص gövde ve kurt ve kralse ve könce ve kurt bir şey ve havi kadri avaker proje. İdene merakane bepirse galog ev proje avam çivay dalwan dıkın. Jihir salwan dıkın yani çekirini u bser nakabe. Kurd ve nakı nasdinin yani. Kurd ve nas tebavali jihati çekiri dinamik Kurdistan'ı bixwa. Bser yapwa. Cevaz nadı ki proje entegrasyonu serkebe. باشه کک جان مالاتا بابه از بچ مالیه کک رفات جناب ته در حق گرتنا پارتیین چار پارتیین کردستانی و HDP چه د فکر فرمو ام ته گداری بکن کک رفات بری کو جناب ته دست به عقبتنا خو بکه خوازم آگاهداریه کی به رئیسدار بشارانگو و جناب ته جیگو امجی مرنا رئیسدار پروفسور قدری یلدرم گلک خمگینن و ام ایشا مالباتاوی جدل پارو بکن براجیوی بهشتا رنگین به مرن اویور برمگشتکا لی مرن بوی شکلی زو یک جانا مرو خمگین بکه
یک وی اوی متخواست از بیجم یا دودیا جی رجا مجد تماشوانان هبه برا پرسین خواه به مجار گریدایی به شیروه و کرد و کرمانجی بیجن امی کیف خوش بن فرمو که رفات امتا گداری بکن. gelek spas ki Sirac ez dî bixim cîniya xwe sersaxî ji Profesör Doktor malbatê Profesör Doktor Qedrî Xoce û hezkiriyê wî û ji milletê Kurd re diya dikim û ciyê wî bihişt dibêjim. Niha mesela bi çend alîva hat çîrovekirin bi hevalra ê min ez dibêjim hinek ji pencerakî din em lê binerin. Devleta Kurd wexta ku ava bû meşandina devletê bi yasa û bi rêvebirinê bi hukukekî dimeşe. Lê gava ku devlet bi îdeolojik bê avakirin û hukuka wî zî li ser îdeolojiyekî bê avakirin wek hukukî zî nameşe. Ji destpêka Cumhuriyetê vir da لێدمەری ji 1923 heta şerê cîhanî ya yekemîn bi yek partî hatiye îdarekirin û hukûqa xwe zî li gor meşandina partiyekî wek îdeolojik avakirine. Ji ber wî zî bi îdeolojik meşandina devletê da, bi rêvebirina devletê da hukuk zî bi ser nakebe û nameşe zî ji ber ku li gor hukukê zî ew nabe nayê meşandin. Ji ber vaya zê em dinêrin ne tenê partiyên Kurd dîroka devleta Tirk a Cumhuriyetê bûye wek goristana partiya. Yani gelek cara war partiya hatine girtin ku li cem vana rastorastiyekî ku nabêje ez partiyekî Kurd ava dikim, Kurdistan talep dikim, ew kevî namîne. û li gor yasayê zî ew nabe, yasaya xwe zî em bêjin nav neteviyê da dikarî bimeşînî, lê yasayê Tirkî da lê vaya bilaneyê mehna ew kê, em hey di kar û xebata legal de ısrar bikin, partiyên xwe ava bikin û yasayên wan zî li gor vê xwesteka xwe em bikaribin bigorînin. Lê ew yasayê wan zî ez bawer nakim ku rastorast ew bibe. Ji ber ku tu lê dinerî li gor yasayê zî em bêjin li gor yasaya bingehîn partiyên siyasî tên girtin, lê dîroka Tirkî dinêrî bi mehkemeyên piçûk zî partî hatine girtin. Heta şerê cîhanê yekemîn sala pêncî û çaran da yek partî li gor biryara sulh ceza mehkemesî tê girtin. Sala şêstî da Partiya Demokrat bi Mehkeme Asliye Hukuk tê girtin. Ji xwe dû razî darbe dibe, dû darbeyê de partî hemiya tên girtin. û ji wê şûnda zî meşandina hukukê da ew tune, yani hukukî nameşe. Îro zî tu lê dinerî ew kirine. Em bêjin dibêjin yasaya bingehîn em ji nû ve bigorînin, lê gorandinê da tu lê dinerî hukukên navnetevî tev nagere. Mesela tu ew ke pêşniyarê wan dinêrî yasaya bingehîn da gelek madde dixwazin bigorînin, lê ev maddeya gorandinê da maf nadin li gor yasaya bingehîn. Mesela dibêjin 374 kanûn em ê bigorînin. Lê di nav van 374 kanûnan da vana rêvebirina vana li gor neh armanc û li gor vê neh armancê zî çil û neh hedef em ê dênin pêş xwe, li gor van hedefan jî maf û birêvebirî em ê bidin serokkomarî ji vana 128 kanûn li gor daxwaza serokkomarê wê birêve bibe. Niha gava ku werbe kanûna yasayî gelo wê bikar be birêve bibe, kanûna bimeşîne ew kevî namîne ji ber ku dikeve ser yek mirovekî, yani dîktatorî. Ji ber vaya zê ji destpêka vir da kanûn zî li gor îdeolojî çêbûye,
بريفبرنا قانون ازي لغور ايديولوژيا خوچه دکن لغور ايديولوژيا گابا کوچه به تو ماف نادن تو کسیزی كيف رفعت جناب تجي دمكي دريج قاضي ليغالي دا خبتي نها جي هبي جي دي بي هادي بي ام هاتن هدي بي كردا دبي قاضي دا قالك بدل المزندا قالك كاس هاتن كشتن قالك نحقيدين دزندانا دن هينجي دزندانا دن لغوري جنابي 2000 شونده پروسسه کی نه باکوری کردستان دست بکر کرداگو ایدی گلک پارتیان کرداگو ایدی امی به برنامه خواه به نابه خواه به نابه ولات خواه امی سیاستی بکن پارتیان کردستانی آوا بو گلو لگور و پشتی هوقاس بدلا کو او پارتیان کو مجهبه دست بکر هاتیه به ایدی دم نه هاتیه کو او گرسه کو کرده بخواه گرسه کرده کردستانیه بدله کی مزندایه و هر جاره وقتا میناکا د نوروزی تجی به جاره درکت ورته او گرسه یا بگوتنا که صدات دمشه لی گلو ایدی دم نه هاتیه همو کرد دوی مسئله ده به یک الوستی ایدی به ام قانونك فكر جاو دو جدابن لي دبي ايدي كنت بالناسنامه خو بداخوازي خوي ملي بارتي خو ابا كن دوي ده اصرار بكن او دمناتي الغوريت كيك رفات هاتيه درباس بويزي يعني لي دبي واريدا او بارتي و دزگه و ريخستنين كردي لسر خطكي نتوي گاواكو تف بگرن دکارن زور بدن yani لگور یاسایی جوان راحتیه گرتن لی او به زوردان دکارن وکن yani او بدل جبو ویا هاتانی hatta ایروی ایرو شوندازی او کسین کنه تاوی دفکرن gerek او مینیمال دخوازن خود بکاربن بین باهف و جبو ویا زکار و خباتک هیه هم بیشن کارین سیاست روزانه ده او غروبين كو كاسين كو نتوي دفكرن اوانا هاتنا جمهف هن كارو خباطات دمشينن اللي ابيا ريزي بعد كجبو بيشاروجي بكاربن كارين خو بگرسي بهبره بكاربن بمشينن بداخوازين خوي نتوي اللي او كنبه ام بيجن داخوازين تا وقتا كو نتوي نبه تون كاري بوان رخستان آن پارتیان رازی وری با هفش برکو خطه کی سور دلاف بینا وده هیه یکی کو بیشه دخوازا من آن تاوی تونه تیچا وقت آن تاوی بوان را بمشینی او تشتی کدن لی او کسی کنه تاوی دفکرن او دکارن بین با هف و زور بدن قانونا دوی واری دا نتنی پارتیا او آواهی و دزگه هندن اندازی بزوردانی ریحات وکرن کو توزی دناف ده بوی زانی او دمی که وقفا کردی هات آوا کرن لگور یاسای وقفه که کردی تو نکار بوی آوا بکی لی بسالان به محکمه بزوردان وقفه کردی هات آوا کرن هات پجراندزی پارتیزی وسا مره دکاره بزوردانی هنی که او بدن لی او خطانه تفیقا کو بکاربن بین باهب او بکارن ریوکن جوایاره بگرسیز او تکن مثلا کارو خباطه نوروزی و بریاویزی هن چند پارتی و ریخستن هاتن باهب هن خباطه کرن اویا ریوکرن بهب رکار کرنه yani کاریه که دکاره او بکر ریوک جویره لی اویدن مثلا یاسایی دا یاسایی جدایه yani yasa gavaku vek yasayı bimeşe gelek tişt dikare bide Türkiye henek zahmet ediyorlar da jber ku yasa zilgor ideoloji şekil digre ideoloji gavaku şekil digre reynadır red digre hani aka vek kumun go tu parti ne tani parti kurda tira hat girtin le hatta şeysti u şeysti şundazi hatta hafte pazda partinin Türkiye hata girtin. Yani heneka ligor yasaya bingehin hat girtin, heneka ligor mahkemeyin küçük ziyatın girtin. Le gavakul yasaya bingehin dineri, tani yasayın ligor yasa şart uzurfin yasayın bingehin partiyatı girtin.
ew nabe û yadin yasayên wan zî wer hat pînekirin ku tu ew ki yasaya bingehîn zî nema şêstî da hat pînekirin şêstî şûn da hat pînekirin heftê da hat pînekirin heştê û duan da paş derbeya heştê dîsa hat pînekirin vê da hat pînekirin nû dixwazin ji pîne bikin lê vê pînekirinê da zê maf nadin li gor yasa û hiqûqê dîsa maf li ser destê yek kesî da tê civandin ji ber ku ew pêşniyarê wan heye li gor yasaya bingehîn tu lê nerî weke ku hinê berê min got 128 yasa dixwazin wek qararname bimeşînin ew qararname zî bidin destê serokkomarê bi vî şeklî ew nabe. Spas. Baş gelek spas kek Rifat. Ez biçim dîsa aliyê Kek Sedat me destpêkê jî got piştî demekî dirêj îsal Kurda Newrozê di qadan de pîroz kirin. Piştî seha siyaseta legal ne tenê di mesela pandemiyê de ne tenê di siyaseta dewleta Tirkiyeyê qayyûmê de seha legal ya demokratîk bi projekî bû mesela hendeka de bû Kurda ji ew ê bi dûr xistin ji qada legalê yê xwepêşandana lê xwepêşandanê demokratîk siyaseta sivîl bi dûr ket. Ev Newroza cenabê te çawa dinirxîne ev Newroz li gelek bajaran bi awayekî girseyî hat pîrozkirin ew mesaja gel çi ye gelo cenabê te karibî wîya şîrove bike ez ê kêfxweş bim. Yani gelê Kurd beriya her tiştî yani rob roj meh bi meh sal bi sal bi rastî ji berê zêdetir yani hem bi bîr û baweriya xwe hem bi zanîna xwe hem bi zimanê xwe hem bi çanda xwe bi nasnama xwe zêdetir tê ser xwe. Lê yasayê ku hene saziya ku hene hatina ya berhev ji bo ku karibe xwe îfade bike ji bo karibe xwesaz bike ji bo karibe saziyê xwe xurt bike pêşve bike rê li ber viya girtiye yani ji ber wê yekê jî hinek dema hem ji alî psikolojîk ve hem ji aliyê ku ser qisê te behsa xendeka kirin mesela pevçûnên ki wê demê qewmiyên wendatiyê ku wê demê bûn rê li ber Kurda girt ku Kurd karibin wa bi aşîtî di çerçeva demokrasiyê de werin bahev û dengê xwe bilind bikin. Yani ji ber vê yekê Newroz bi rastî sebebek pir meşrû ye qadek pir meşrû ye û bi rastî jî yani zilma ku Kurd yek bi yek û bi tevahî bi civakî dibînin di Newrozê de karin yani dîsa bi wateya Newrozê yani hesinkar kawas çawa em bêjin li gorî dema xwe serê xwe bilind kir li vir jî Kurd bi yek dengî di hundirê xwe de bi takekesî dengê xwe bilind dikin û ew deng tê bahev. Yani beşik tesîra partiya, tesîra kesa, tesîra saziya li sergel heye birêxistinbûn jî tiştekî gelek mezin e lê kesê ku mesela gelê ku li qada Newroza Amedê Diyarbekirê hatin berhev wiya dişopîne min jî nêzde şopan yani li wêrê heya nîvro kes gelek hindik bû nîvro şûnda yani mina lehiyekî li wêrê civiyan hatin serhev welê xuya ku Kurd heman demî de dixwazin nasnama xwe bi aşîtî û bi çerçova demokratîk bînin ziman yani ji ber wê yekê jî biya min Kurd çiqa werin bahev çiqa bi hevra tev bigerin jî îro Tirkiye ku li Tirkiye dijîn yani li perçe mezin dijîn divê siyaseta Tirkiye jî çaverê bikin. Çi ye siyaseta Tirkiye? Li gorî 2023 ana hemû siyaset tev digere û li gorî 2023 da eger carekî din
ev sistema ku ana gelek rên demokratîk rên hukukî xetiman diye eger devam bike bi rastî ve hîn gelek salên dirêj ev sistema ku li êdî bi her awayî li ser gel biye barekî mezin wê bidome ji ber wê yekê jî bi rastî hem stratejiya xwe hem jî siyaseta rojane divê baş bişopîne ku ev dehfika ku ji bo Kurda jî ji bo Tirka jî ji bo rojhelata navîn jî bi awayekî tê çêkirin karibe wê dehfikê xirab bike yani di heman demî de peyvirekî wer jî biya min li rastê heye yani hinek tişt êdî bi rastî mîna ku hevalên dina jî gotin yani pêşî lê nayê girtin lêbelê ji aliyekî din jî eger ev sistema bidome ev sistem ve hîn zêdetir bixetimîne hîn zêdetir şûnda bibe ve hîn zêdetir karibe em bêjin tiştê xwe nedirê de tiştê xwe em bêjin kirêt pêk vebîne divê pêşî li ber viya bê girtin ev jî peyvirekî gelek mühîm e Kurd divê viya jî çavverê bikin yani ji aliyekî di nava xwe de bi rastî heye ku ev derfetên yani tiştê ku derdikevin holê bi rastî hem zordariyeke lêbelê ji aliyê de jî derfetan çêdike divê ew derfetana baş bên bikaranîn. Baş kek Sedat malata ve kek Hanifî cenabê te ji bo Newrozê û di qada de hat pîrozkirin demekî dirêjê bêdengî hebû û Newroza îsal çawa şîrove dikin çi mesaj dame dengê xwe vekê kek Hanifî dengê te girtî ez hêvî dikim ku bihêlek û ew Newrozê ketine rekeberiyê ew bihêlek û ez bipeyivim tişnav em ê ji can û kek Rifat berdewam dikin Newroz çi mesaj dideme ya em çi mesaja jê derxin ya em çi hêviya jê bikin wexta ez wî difikirim bi rastî ez dibêm wexta ez li girseya gelê Kurd dinêrim li qada Newrozê ez zanim ku ê ku hatine wê qadê tev hedefeyî nîn bû tev nedgotin komara demokratîk û filan û vêvan yani ê ku dilê wan bi Kurdistanê re ez li partiyê bûm rojek berê dehev genç hatin gotin ala Kurdistanê bidin me lê şura bibin qada Newrozê lê mixabin ew aliyê ku Newrozê amade kirin ewana ala Kurdistanê wek sembola nekirin sembola Newrozê ez di serî de wî dibînim ez çi mesaja jê derdikim dibe ku milletê Kurd li her çarperçê Kurdistanê yekrêziya xwe ava ya li ser hin xwestekên asgarî em dikarin li her çarperçeyan jî em yekrêziya ava bikin divê ku em bikin jî ji bo ku em bigîjin mafê xwî netewî û demokratîk divê ku em li her çarperçeyan jî di nav wan hewldana da em ne ku em tiştê pir mezin jî bidin ber way kongra netewî filan bêvan na em ewilê li her perçeyî cuda cuda li her perçeyî em yekrêziyên Kurdistanî ê li ser esasê hebûna miletê Kurd û wek siyasî em bêjin miletê Kurd ku li ser axa xwe bibe desthilatdar li ser wî em yekrêziya xwe ava bikin ê didiya dibe ku em destkeftiyên her perçeyekî Kurdistanê wek destkeftiye xwe bibînin yani vê gavê ji ber ku germe germ li başûr û li Rojavayê Kurdistanê hin destkeftî Kurda hene dibe ku em li wana xwedî derê çi dibe bira bibe
ام لوانا خودی دره من دجیانا خدا بیا دیتیه دما کو لباشور کردستان کرد بون خودی ستاتو ازانم کو چه هوا لباکور چه ام بیجن هوا هنک هات مدیت yani جبروی از دبیجم راسته لباکور کردستان ام کتنه ناف شکستکی yani piştê şerê hendek û barîkata mixabin civaka milletê Kurd wek hişmendî jî şikestek var. Dibe ku em rewşenbîr û siyasetmedarên Kurd em rêkî ji milletê xwe re vekin. Li ser esasê netewî û demokratîk em Partiyên Kurdistanî, Hêzên Kurdistanî em bên cem hev û em bibin hêviya gelê xwe. Jê pêva rêkî me tune. Ev jî dîsa tê bîra min. Dîsa ez dibêjim em li Bakurê Kurdistanê em çarenûsa milletê Kurd bidin pêşiya. Çi ye çarenûs? Çarenûs dewletbûnê li ser axa xwe statûya siyasî ye. Em wî bidin pêşiya xwe û em ji bo wî tev bigerin. Dîsa Newroz li Bakur ji me ra çi ewketîne ez wexta ku lê dinêrim bi rastî wek ku min got li wêneyê Newrozê min çend heb alî Kurdistanê dîtin ew jî încer min mixabiniyetîne bîra min. Ez ji ber Newrozê bang li hemû siyasetmedarên Kurd ên Bakur. Ez dibêm li ser müşterekên askarî em bên cem hev me wek Partiya Azadiya Kurdistanê me gotibû ê ku dikarin bidin yek bira bibin yek ê ku nikarin bibin yek bira bi hev ra tifaka ava bikin ê ku nikarin tifaka ava bikin bira danestandinê wan hebe merhebatiya wan hebe silavê bidine ku ew jî tune bû bira neyartiya nekin. Em li ser vê hişmendiyê ez divêm li Bakur em tev bigerin ez bawerim ku em ê bi ser kevin û ez dihêvî me ku milletê me ew ê bi ser kevin. Spas. Başê Kek Hanifiye. Em biçin alî Kekcan. Kekcan cenabê tê ji bo Newrozê û îsal bi girseyî pîrozkirina wê û hêviyên te û daxwazên te divê Kurd rêkî çawa hilbijêrin tu çi difikirî di wî warî de Kekcan? Fermo. Belê. Yani Newroza îsal rê da ku dinamîkê Kurdistanî her zindiyê gelê me li ser nigê xwe yê hêviyê xwewanda nekirine. û kê organize kiriye bêtir tiştê me alaqedar dike ev girseya geherikiyê qada Newrozê ye. Çünkü şuurek devek bi gelê me jir çêbûye icabetî her bangê nakin. Yani ev Newroz organize kirin berî niha bi seda bank kirin û daxwaz kirin ku gel tevê bibin gelê me neçû. Demek gel jî tiştî de fêm kirine lazım li kê derê ve deherûyê derê û wexta nekev serî wî jî belkî bi dengê xwe bilind tiştekî nabêje feqet îcabet jî nakin. Ev tiştî mere kêfxweş dibe pê yani. Ev yek. A du da me bersîvek Kurd ev tevlêbûna dide hem dewleta Türk û hûn jî ev hêrên entegrasyonîst û dixwazin polîtikayê asîmilasyonê bi rê ve bibin li gora bi bersîvek ji wan jî heye. Em werin dîdin ser me. Yani em gerek riyakê ji xwe bibînin. Yani qadirê salar nav siyaseta Kurda de ne
الكيدري سر الكيدري دبن حجب سر قابل بريخستن به مشترك أصداري ده جرك ورنجم هذا هذا خالقنيات وريا كشفار ببینن يعني نه که جان تا آنکه تشتکی خاله کی پر گرینگ تا دست نشان کر گاواده رزدار سدات یورتاش خاله کی پر گرینگ دست نشان کر گو ملت کرد ملتی که آشتی خوازه و آشتی بریا سیاست سیویل دخوازه نوروز آخوا پیروز بکه چالکی خل داخل گلو جناب تجی جوه نوروز گواده تا مساج کی پر باش گرت دوه ادی کرد روشنبیر نوان سیاست مدار نوان ورنجم هف گلو وقتا ورنجم هف مثلا آنکا وقتا تو پیوی دوه خالد هات بیرام گلو روشنبیر و سیاست مدار و پارتیین کردستانی نکانن به هفره لسر هن خالا ورنجم هف و بانکک جپککیر بکن بیجن دما شر چکداری لباکور کردستان خلاص بیاد به دب شر چکداری بردن و سیاست سیویل دموکراتیک مشروع لباکور کردستان خورد بمد او دما نهاتی یک جوی خالا کو جناب تدبی ملت ورنجم هف لسر وی خاله لهب بکن نه باوکی الشر نها PKK دمشینه پر وکیلی خدمت جگلی کرد و کردستان رناک و پر وکیلیه یعنی اول اینو شرایطی که ایده دولت ترک konsept afayı şarjı guhardi. Askeri xudana xdereki o mevzinak u bşalvan arraka bişar. Şu an şor ev konsept afayı guhardi. Konsept eknuani cer divejin alan savunması. Dive 10 kilometre freyi, 40 kilometre dereceyi bomba biter. Sihav, İHA. Ve de tespit dikir o edinejin ve de imha dikir. Yani ابدا ما داویه تو لید نره شروان کردایی هاتن شهید کرد دو گلان هاتن شهید کرد اذا وظیفه عسکری پیشی اپراسیونا وظیفه وانجی داره جنازات هوب دکه yani konsepta devlet Türk aşar cihati gohardı durum ekvardı لهمدري ماكينا قورتي كرد مرل همدري ماكينا فشكرن بده لقور عمل معنا دين جديد جنايات يعني لبهواكي كاتيجوري فانا معنا ازبيجم يعني تو هواي تشي شريرنا نخي لإيرو في كونسبت في قوتي لقور عمل شري تشكداري معنا خواندا كريه يعني ناوي هذا مثلا روجافات شيدنا روجافات كرد شبو ناموسا آخر قبل باريس مجبور بتشك دار فالباشور وريه فقط أنا قال بدري نوريه يعني جرك مرة ريه دنيا بجربينه أو بس سويل تعسزلك بتشتري ورا يعني برامه مرة كانت شيء تبررونه هذا معنى ده يعني مرة ببانجي دهان جاري بارتي كردا افغان الPKK كريه لي وقت دق ناروان دكن وتنا ده حسبين بعضنا جواب مع علاقه دارك جرك ام شفر برنامج يعني خباتك ورا هيجي يعني سالك دو سال بردوام دكه هدي مري بخواد شفر برنامج كونكريت همه شبكه کاری یکیتی چه اف یکیتی اوی چیکاری بکن یکم کاری خود تعریف بکن و ویاجی هر فرا بکن بهتر بخوازه ریخستنا و شرط سیاست مدار سر بخواه تبع بکن و وی علی فرا بکن و کار بکن يعني مثلا اول اکسیون کار هبه فرا بکن يعني أنا فايفة كردية يعني ليه؟ جولات دمينة جنيدة ده
نها کک جان از جناب تاوی بپرسم مثلا کمپانیا زمان کردی لباکور کردستان کمپانیا کی مروف کاره بیجه 40-50 سال و تالیه کمپانیا هری به هشمندیه کی به استراتژیه کی باش هاتی آوا کرن نه پارتیان کردستان و HDP پارتیا پشتگیریا و کمپانیه دکه داخوازین مینیمال داخوازین بچوک کرد ناین جمع هف دویغش بوی و کمپانیه مثلا گلک سپیکلاسیون جی چه بو کمپانی بشکل کی دمشن لی داخوازین نتوی خلا زمان کرد نکامن ورن جمع هف لحف بکندهن خلاندن جناب تاوید به اوی افری چاوا به گلو جناب تا چاوا تعریف بکه yani çiki minimal de Kürt yani asli ifade ev kampanya kır hükümeti. Le spekülasyonu qesata çi yani terlebuna ve mesela çapameni hem duxinin te gotin dibe partiyen Kürdistanî çima bi HDP re ve kampanya dimeşinin çima hûn ji Kurdara devletê naxwazin hûn çima talebên din dernaxînin pêş niha yekcarna gelek cara tarîxa Kurdistanê de ev tişwer bûye em bi tiştên maksimal mijûl dibin lê tiştên biçûk yê rojane ku meriv kare zorê bide kanûnên Tirkiye Merîkanî guherandinê bike em ew tiştanan dana mesela anka Birsa biraz zamanê Kurdî bibe zamanê fermî û zamanê Kurdî bibe ya perwerdeyî divê konseptê de neh partî li hev dikin ev partî bibin 10-20 û Kurd wek aliyê Kurda biçin bi dewletên wek AKP sibe wek CHP bêjin hûn ev daxwaziyê me qebûl bikin em ê bi we re rûnin em wek alî Kurda ev daxwaziyê bikin lê wexta hûn bi daxwasekê din biçin zehmetek û ew jî li alîkî ew stratejiyekî lê Kurd di nav xwe de homojen ninin mesela ev karekî pîroz e pir xweş e lê sûcdar ev û di sûcdar dikin yani divê Kurd ji xwe rêkî bibînin ew cenabê te behsa wî kir jî ew rê çi ye mesela rêya herî maqûl îro ev e divê evê de mirov kare gelek xalê din jî pê girê dayî bibe û vê kampanyayê xurtir bike sibe xwestekê din derxîne pêş ew tune yani di nav Kurda de daxwaziyên biçûk û karibin werin cem hev û veya hîn wek helxakî mezin bikin pêş de bibin ew tune ye her daxwaziyên maksimalîst hetim li pêşiyê daxwaziyên maksimalîst mesela em bên her Kurdekî dilê wî de ji Kurdistanê dewletek dixwaze her Kurdekî dilê wî de serxwebûnê dixwaze lê rastî û realîta welatên Bakurê Kurdistanê tiştekî din e divê Kurd êdî stratejiyekî nû derxînin pêş xwe em çi dixwazin gav bi gav divê mirov viya bihonîne û ber bi daxwaziyên yê nîhayî yê mezin viya bike kêmasî rol Bakurê Kurdistanê ew e cenabê te çi dibêje ji bo vê kek can gerek mere bir tiştardarîne hemberî hebdi yani merekanî devletê jî bixwaze û merekanî kampanya ziman jî pêş yani vana ne hemberî hebdine vana hebdi tamam dike yani ez wexta kampanyaya ziman biraz zimanê Kurdî bibe zimanê fermî ev talep ê bixwaze mal aynı wextê de nikare devlet xwaz bêguman vana ne hemberî hebdine yani minimal talebe Kurdayê rojane jî gerek mere bikin û lê mere veya bir stratejiya xwe esasî girê dayî rêl ber wê vedike firetir dike tekliye mere gel xurtir dike ne tenê HDP ben yani yekî AKP'lî jî yani kanî wer bibe ez Kurdim ez jî dixwazim bi Kurdî bi zimanê çîkî veya ne hemberî hebdiye kî dixwazim bira yani mere kêfxweş bibe ve taleba xwe me şirîka jêrşekê ev şirîk çi qas zêde bi kusamayî baş e ne şerdan her tiştî levdû bikin
ها او تشتغلني او تشتغل استراتيجيك يجيرو حياه دستاك مثلا از وقت انسان كي صرفه مو خازن دوله خازن وجه ديرتش صرفه مو خازن يجي ليه بيعني معنى از حياه صرفه شيء تو كاري دني ناكل تو شي كدني تشكي ولا تو نه يعني بله باشه کیک جان مالا تا بابه کیک دفات ام فکرو رامان ایتد در حق نوروزه و مثلا کامپانیا زمان دجی ام فیر ببین تو چه فکر کیک رفات مثلا نوروزه یعنی وقتا که داوی مرد پیوه ناخوازن تشنازی دوباره بکش ولا من حقیل فکر ولا من حقیقت بگو لی نوروز مساجی کی باشتا یعنی هی اوکین دینامیک آکردا هیه و مساجی کی گله کی باش بو لی دوی شرطان ده گلو نوروز وسا گرسهی پیروز کرن اوجداری ویا هبوتون نبو او گنگجه کدنه مره جبو ای سال او مثلا پاندمی دا دکاره بو وک سمبولیک پیروز کرنه کی چی بکرایا هی باشتر بو جبرکو تندرستیا گله کرد جبو ما هی پیشتره جبوی دا دل دخواست پیشین تشنا باتا گرتن باشتر بو لی ملت کرد زی جی خودنا سکنی هاتبون جمهر اوزی مورالی کی دن دده انسانا اودن او مثلا kampanya zaman kampanya ki hejaye dici daye o her kurdek yani nevek ev ideolojik ev herkes bavarın pişkiri zikir dikezi ve kampanyayı ev lider ve hin tiştanda gava ku ideolojik bir fikre an stratejiya hin parti u rexistan ma fetu kesi tu ne ku jwanda beje ve stratejiya xwe bigorînin lê ew bi xwe gava ku stratejiya xwe gorandin û gorandina stratejî şûnda înab bikin tiştên kevnare bikin ev probleme mesela te pêşniyar kiribû gelo mere nikare pêşniyar bike PKK dev ji şerî çekdariyê berde stratejiya dûr û kur a PKK xwe guhuriye şerê çekdarî di nav vê evkê de tune ye stratejiya wanê ew demokratîk cumhuriyet e demokratîk cumhuriyet têkoşîneke demokratîkî dixwaze bi şerê çekdariyê tu demokratîk cumhuriyet an ji cumhuriyetê zî hûrdatir tu demokratîk ya rojhilata navîn dixwazî û bi şerê çekdarî dunyayê de mînakek vaya zî tune ye yani ew bi xwe gorandan hece tu bêjî ew bikî lê ew stratejiyek wan e ew stratejiya wan ew gerek ber çavan derbas bikin yani ne hewceyek hinêka ji wan re kek rifat cenabê te werdibêje lê êdî hatiye li Bakurê Kurdistanê şerê çekdarî bi her awayî zerarê didi milletê me yani divir de ne mesela banga partiyên Kurdistanî divê kampanyayekî werivekirin şerê çekdarî ji rojeva Bakurê Kurdistanê derkeve me samizî ev e ew bi xwe rakirine ez dibêjim niha demokratîk cumhuriyet demokratîk orta doğu projesi projekî wisa daniye berxwe di şer û xebatê demokratîkê de şerê çekdariyê tune ye xwe ne hewce tu dubare jêrabêjî ji rojevê rake ez xwe rakirine yani tu dikarî mînakek bidî min di têkoşîna demokratîkê de bi şerê çekdariyê kî dikare şerê çekdariyê va têkoşîna demokrasiyê an demokratîkê bide ew kete stratejiya te ya dûr û kur diçe digîje vê merhelê lê înatkirin zî wek hînbûyîneke ew dibe wek evkê devletê zî yani me got yasayê wan hene lê yasa bu wek yasayî nameşe bi dikarin tilêk din bavêjin ji hêleka din û ji xwe re rê nû vekin bi vê rê bimeşînin bi vî şeklî zî dimeşînin kek rifat mala ta êdî em tên taliya bernama xwe ele bipirsim ji hevalê re jî rîza bikim pirs hebin bira ew pirsana derxînin nebe em
دوام بكم أجي كيك سادات دست بي بكم حتى برسوارن كيك سادات جنابي تجبوي قامبانيا زمان چه بيجه براستی yani ev çend salên dawînin gelek xebat çêdibin di navîna saziya da di pena Kurd de jî gelek civîn ji ber pandemiyê li ser Zoomê çêbûn ez jî tevlê bûm yani îro êdî xwestikek talebek giştiye fermêbûna zimanê Kurdî talebek giştiye yani ki çi rê dide berxwe tedî gotineke duê destavêtina kevrê mezin kevirna avêtine yani hinek mesela pir em bêjin hedefên mezin didin berxwe ve çaxî jî tiştek naye çêkirin yani bi rastî jî divê gelê Kurd çünkü em tev dizanin êdî ziman nasname ye, ziman çand e, ziman paşeroj e, ziman pêşeroj e, ziman hebûna mera ye ji ber wê yani dünya zimanê mera çikaye em jî bi xwe ew qasin ji ber wê yekê jî divê êdî zimanê Kurdî bibe fermî çünkü em tev bi êş û azara vî zimanî mezin bûn zarokên me bi rastî wê êş û azarê jî nizanin yani ji ber çi me dîsa em bi rastî her yek ez bi xwe em vedgerin wî zimanê xwe zaroktiye ew dengê ku dibin hişê me de cî girtiye ji dê û bavê me ji derdora me ji cîranê me ji hevalê me ew denga ruhekî dide me bangekî dide me metîne serxwe ji ber wê yekê dema yani çika dinya li me teng bibe bîn li me teng bibe em wenda bibin em dikarin bidin pê dengekî û ji xwe re nasnameyekî bibijêrin ev tiştekî pir xusûsiyetek mezin e biya min ji ber wê yekê jî ev kampanya pir di cidê ye divê bi ısrar be herkes li gorî xwe bi qasî derfeta xwe bi qasî zanîna xwe bi qasî hukmê xwe li dor viya li hinda viya cî bigire çünkü ez zanim gelekan mesela hem doz li hundur vekirine hem jî li derve dixwazin ve dozê bi şopînin gelek ji hev cuda lê dîsa bi hev re têkiliya Kurtê mesela demekî berê dîsa Wexfa İsmail Beşîçî jî civînek gelek berfireh di vî warî de çêkir û hedefa wa jî 10 milyon îmzeye yani ew hejmar jî bi serê xwe biya min mühîm e ji aliyekî lê ne tenê pîvanek yekemîn e ji ber ku ziman mafê însanan ya civakan ya yekemîn e ji ber wê yekê ev divê bêqebûl kirin 24 saetê me li vira îro em bi xwe jî bi Tirkî dagirtiye lê ji aliyê din ve jî zimanê me heye em dizanin ku ev ziman pir dewlemend e ez bi xwe zanim gelek kesê din jî bi dehan salê bi ziman ve dixebitin, dinivîsin, kar dikin, dixwînin lê hîna jî negîştine berfirehiya wî, derûniya wî ya zimanê Kurd ji ber wê yekê bi rastî jî hewcedariyek mezin e em çika her peyvekî sernavê xwe em hîn dibin ew peyv hîn me zêde dike, hîn me baştir dike, hîn xweşiktir dike. Yani ziman nabe ji her tiştike lê hema ziman her tiştike. Ji ber wê yekê jî Kurd divê bi israr bin, bi xwestek bin, bi biryar bin, karibin ne tiştê pir mezin. Dîsa ê ku tiştê pir mezin didin berxwe ew ji xwariya wan e lê belê di vî tiştî de, di vî xwestekê de divê ji bo bi serketinê çi lazim hemû partî kes rewşenbîr çapemenî bi rastî hewl bide. gelek spas em biçin di mesela ziman de ji kek Henîfî bipirsin û pirsê me hene em ê ew pirsana derxîne pêş kek Henîfî ji kerema xwe di mesela ziman de cenabê te çi dibêje bi awayekî Kurd wexta me jî nemayî pirs hene du pirsên girîng hene aval dibên em ê wiya jî derxînin pêş dengê xwe vekê kek Henîfî dengê xwe ez tamam keko ez dirêj nakim bi tenê ez viya bêjim dema ku tê pirsîn gelek însan dibêjin ku ziman gelek girîng e û mihîm e rast e ziman hîmê netewebûnê yani hîmekî netewebûnê ziman e
جبوكو ام زمانه خو بپارێزن جبوكو زمانه ما نمره ام چه دکارن بکن ام ده تشت دکارن بکن یک تشتێکو ام بکن وەک کەسایەت ام بکن هەیە ئەو چییە دەبێ ام دمالا خدا کوردی خەبەردن ام زاروکەی خۆ بە کوردی مەزن بکن ام کارێ خۆی ڕۆژانەدا بە کوردی بەئاخبن ام دە ئۆتۆبۆزەدا بە کوردی بەئاخبن سیاست دەبێ بە کوردی بێکردن ئەم وەک خودێ وی bi dilovanîya xwe şad bike wek Ahmed Qasimoğlu diket kîjan civînên siyasî di mesela Kirdikî Zazakî da rij da berê ku eger hinek bi Tirkî bipeyviyana di cî da ji wîrê derdiket em di wî awayî da em jî wisa rij ab rastî gere em wisa bin lê mixabin hê jî îro li Bakurê Kurdistanê gelek partiyên ku li ser navê Kurda siyaset dikin yan jî Kurdistanî ne hê jî gelek kadroyê wan di nav partiyên xwe da bi Tirkî dipeyivin ê didiya baskê didiya divê ku em ji bo zimanê me nemire em hinek tişt ji dewletê bixwazin çi ye em baş dizanin ji ber ku min mamostatî kiriye ez zanim mesela perwerdeyê çiqa girîng wexta min viya di jiyana xwe da jî dî nebiyê min ê ku çûne yek salekî çûne ew baxçê zaroka da bi Kurdî di wexta ku hê ev qayûm natibûn bi Kurdî wana li wîrê xwe dikirin ew bi tenê bi serê xwe tesîrek mezin li ser wî sebiyî kir devê wî sebî hê jî li ser Kurdiyê îcar partiyê siyasî neh partî rabûn platforma zimanê Kurdî ava kirin o platforma zimanê Kurdî û o tora ziman û çanda Kurdî bi hev re komisyonekî hevbeş ava kirin û o vê kampanyayê dan dest pê kirin hûn ji me bipirsin di Newroza 2021 da tiştê herî bi xêr dema ku meriv diçû Newrozê di çar deriyan da diketin qada Newrozê li derveyê wan çar deriya li derve ne dindirda li derve masa hebûn û li ser wan masa îmze ji însana rûbirû dihat girtin ji bo kampanyaya zimanê Kurdî ez hêvî dikim ku rêjeyek baş ciwan dibin lê eviya bi serê xwe tiştê herî bi xêr ew bû ez dixwazim behsa tiştekî dijî bikim wek bersîva pirsa ku te ji hevala pirsî ez bersîva wî jî bînim yanî ne HDP çendê ha ez beşdarî civîna platforma zimanê Kurdî bûm li ser navê Partiya Azadiya Kurdistanê ji ber ku hevalê me pêwendîdar nexweş ketibû ew nikarbû beşdar biya ez beşdar bû di wê civînê da min pêşniyarek ji platformê ra kir min got divê ku ji bo kampanyayê li Amedê em herin AKP em herin teşkîlata CHP em herin teşkîlata Davutoğlu em herin a Babacan em herin ji wan rêvebirên teşkîlatê ra bêjin bavê min çawa babûkalên me dapîr û dayîkên me Kurd bûn û ev zimanê wan bû zimanê we bû jî min viya li ser navê partiya xwe min pêşniyar kir min got ev ya zimanê we ye jî em herin ji wan re wisa bêjin û em ji wan re bêjin vay me gazî çapemeniyê jî kiriye çapemenî li devê derî ye ger hûn beşdar nebin ew ê çapemenî vêgal devê derî ji we bipirse çima hûn beşdar nabin încar kerem kin werin li qarşî çapemeniyê wî jî îmzaya xwe bidin em gubaş li ser wan çêkin bira ew jî gubaş li ser partiyê xwe çêkin yanî ne HDP em bangê AKP'yiyan jî dikin van AKP'yên ku di AKP da ne û Kurdin em bangî wan jî dikin a bi rastî ev e ziman girîng e divê ku em bi heya partiyê em li vê kampanyayê xwedî derkevin bi taybet Kurdên me derveyî welat jî li ser çend orê orgê bi îmzeyên xwe online beşdar bibin ew ê rêjeyek baş em bicivînin ez bawerim wê ev îmze hettanî neteweyên yekbûyî heya UNESCOyê wê herin gelek spas باشێ کێک
باشه gelek spas. Ricam havalê rejî ew pirsana bînin pêş ekranê. Pirsekî Rêzdar Reşîd Azra heye ku hedefe projaya lehevkirinê be, lehevkirina navbêra İmralî, Qandîl, Ankara û çepên Tirkan be. Dewletê ev lehevkirina dawî anî İmralî bi Ankareyê gelo di pratîkê de dawiya HDP nehatiye. Pirsa evê navê wî çi ye? Pirsa Reşîdê Ezro ez ji Kekcan bipirsim. Kekcan tu çi dibêje? Dengê xwe vekir. Dengê te nayê. Deng. Tamam. Bu hîn pê mayî yani. Aslê xwe de yani devletê wek bi berê jî got devlet li hemberî HDP gelekî bikîne. Teva wan ev proje pevr çêkirinê û wan hêviyê wan ji HDP wek proje entegrasyonê hêviyê wan bilind bû û ew çû bingehê dinamîkê Kurdistanî ket. Yani pere nekir yani. Dinamîkê Kurdistanê ew pere nekir. Vane deneya kimyayê ye. Qusa azot û qusa nizda çî falan devan. Carna dinamîkê Kurdistanê qusayî bilind bûyî ki ji nû de entegrasyona wê bi dewleta Tirkiyeyê pir zehmet bûye. Cevaz nade entegrasyona dinamîkê Kurdistanê. Gerek me veya baş bizanibe. Ji ber vê yekê jî gelekî bi hêrs li hemberî HDP. Yani ji bo wê kusanayî êrişî wan dike. Yani divê me çi hêvî kir û ka me peyva we derbas da ji bo çû Kurda vê nikarin qebûl bikin. Yani Kurd nikarin zebt û reptê kevin falan û bêvan. Yani ew projeyê hêvî dikirin û dinamîkê Kurdistanê hevdû nakir. Mesela Hendeka li gora me ew şîdeta wanî kor ji bona dinamîkê Kurdistanê bînin texma xwestekê dewleta Kurd bû. Hovane êrîş kirin gelek xortê Kurd çîkî 12 bajarê Kurda wêran kirin ji bona bi Kurd berê Kurda digo azadî ji bo Kurd debên azadî Kurd bibên huzûr bînin dafin wê texmê hesabê dewleta Türk ev bû û Kurda ev hesab dinamîkê Kurdistanê ev hesab pûç derxist. Heysa wan ji wê ye yani. Baş e pirsa din hebe avan wiya jî derxînin pêşî xêra xwe. Pirsa Rêzdar Bediran Acar pirsa me ji her çar beşdaran re ye gelo partî û rêxistinên Kurdistanî li ser kîjan bingeh û daxwazan dibên bên cem hev. Du partî û rêxistinên Kurdistanî dibe bi kîjan şêweyê tekoşîn bikin ji hemû axaftifanan re serkeftin. Pirsekî Rêzdar Bediran Acar heye bawer dikim ew ê fehm kir. Kek Rifat tê çi bêje ji bo vê ew ê? Mijarekî bernamakî ew e ya lê dîsa kek Rifat dikaribe? Spas pirsê dicî daye yani îro berê em bêjin ew rêxistin û partiyên Kurdan şablonên wanên cuda hebû. Diwarê birêxistinbûyînê da, diwarê têkoşînê da, diwarê stratejiya dûr û stratejiya nêzik da şablonên wan hebû. Em bêjin her yekî li gor şablonên xwe digot di ittifaqan da em di van çerçevan da dikarin bên bahev. Lê îro şert û zirûfsî pir guhuriye. Em bêjin îro diwarê Kurdistanî bûyîn, Kurd bûyîn da
yani en minimal evkanda em dikarin bên bahev. Ejiber ku Kurdayetî li ser tu kesî tapûkirî ne an Kurdistanî bûyîn li ser tu kesî tapîbûyîn nîne. Kesên ku pir cuda difikirin em bêjin kesên olperestî, kesên sosyalîstî, kesên demokratî, kesên komünîstî diwarê Kurdbûyîn an Kurdistanî bûyîn an li ser welat û axê xwe de siyasetkirinê da dikarin bên bahevûdû û tu evkevî tu ne lê ji bo vayasê gerek siyaseta xwe ya tifaqî zê baş ji nû ve binirxînin yani siyasetekî wan hebe ji bo tifaqiyê da çawa em dikarin bên bahevûdû li gor vî siyasetê zî me re dikare rê veke ji vaya re veke ku min got pir tiştên minimal de gelek şêveyên cûrbecûr dikarin bên bahev ew xwestekên xwe biçî bînin. Spas. Başkek Rifat gelek spas divî warî de kesên ku dixwaze bipeyve hebe tune be em hatin hediye dî taliya bernama xwe bi kerem awe tişkî bêjim bi destûra we na taliye hûn ê bêjin kek Sedat tenê vê mijarê di vê mijarê de fermo tu jî karê yani vê mijarê de dikarim berê ew bêjim bi rastî mutabakata em bêjin seraya çi bû Dolmabahçe 5 sal berê têk çû yani îro girtina HDP rasta rast bi qedandina wê projeyê çikagirê da bi rastî nizanim lêbelê ew mutabakat 5 sal berê qediya yani pêvajoya çareseriyê 5 sal berê cemedandin rakirin cemedokê ji ber wê yekê jî yani îro qedandina wê tifaqê zêdetir dikarim bêjim ku ev hesaba ji bo 2023 têkirin yani ev perçê siyaseta stratejîk ya komarê raste devlet bixwe dike lê ev komar îro hem ji netewperestên MHP hem jî İslam û netewperestên AKP hem jî Kemalîstê ku em bêjin berê ji xwediyê devletê xwe dihesibînin ew îro yani devleta Kur a rûniştî ew bi hev re karekî mezin dimeşînin û di vî kara da jî bi rastî mîna 100 sal berê bi tirsên xwe em bêjin 100 sal berê jî naxwazin yani Kurd xwedî maf bin û ev mesele bi bingehî çareser bibe yani çika şûn de bihêlin çika wê de tam bidin ew kas wê divên ew dema me dûr û dirêj be Başe gelek spas divê mijara pirsa kek bedran de ez dixwazim tiştekî bêjim di mesela pirsa yekem da li ser HDP ez dixwazim ama bi çend hevoka ez bêjim bi rastî li Türkiye li metropolên Türkiye nüfusa Kurda gelek heye ew Kurd jî hêdî ji xwe entegre bûne em bikin nekin ew ê di nav miletê Kurd da hinek Kurd ew ê entegrasyonê bixwazin yani ew ê bêjin em Kurdin lê belê dewlet mewlet ji qeweta me dere em dewlet naxwazin yani bira dewleta Türkiye mafê me bidem me bira Türkiye hinkî demokratîze bibe filan û bêvar ew ê ew xet hebe îca wexta me li HDP dinêre di hindirê HDP da bi tarîbet di wê bingeha wan da xetek Kurdistanî heye û xeta entegrasyonî jî heye a herî bi xêr ji bo miletê ku ew xeta Kurdistanî dev ji HDP berde û partiyeke Kurdistanî da cihê xwe bigirin ya ava bikin û ew Kurdên ku entegrasyonê ji dixwazin wê her hebin û em partiyên Kurdistanî jî em rûnên û em bêjin gelo bivan ê entegrasyon
نیسترا ام چوا دکارن پیوندیه خو به چه شکلی به چه فرموله دیگه ام کارن وی بکن ev mijarekî din e راسته din e ew pirsa hat lê derket ekranê me esasem mijarekî din em dipeyivîn û divê em di mijara xwe de bimînin hêdî em bernama xwe dixwedînin ez kek can dest pê bikim gotinê xwe Îtalyê lê herêk yek deqakî bipeyivin ew ê baştir be wexta me xelas bû spas ji bo rejî wê toleransê nîşanî me da kek can gotinê xwe Îtalyê divê meselê de jî dixwast tiştekî bêje Peyva davi yani pirsa kek bedran işte legal çi merekanê jê istifade bike mere hey veya bike lê meşruiyet esası meşruiyetê esas bike ne legalite û kar berxwedê çi merekanê bû gere mere programatize bike o bike yani sivil ittihatya bir ittihatya sivil li gora me bersîva demeyî yani mere wê bide pêş arasta Başê can gelek sabe spasiya cenabê te jî dikin tu beşdarî bername bû kek sedat gotinê xwe Îtalyê tu dengê xwe vekê kek sedat dengê te girtî gelek spas dikim ji bo bernamê jî ji bo we jî û ji bo beşdar û temaşevanan jî rojek xweş dibin gelek spas kek sedat tu jî hat beşdarî bernama me bû mala te ava be te rengek da bernama me kek rifat cenabê te gotinê xwe Îtalyê Ez ê spasê xwe dikim ji were ji temaşevanan re ji hevala re lê tenê ewkê ew peymana Stenbolê pir zêde nehat gengejekirin ew zê pir Kurd mere dikare bêje dîsa wek îdeolojîk nêrîn e ji ber ku ew peymana Stenbolê bi destê wan hat çêkirin li Tirkiyê hat îmzakirin hat qebûlkirin û di naveroka wî zî gelemperî mere dikare binirxîne li ser jiyana jinan êrîşa jiyana jinan e lê hin avayên cuda zî piştgiriya vê ewkê kirin û derxistin pêş wek ew lebetgeteyiya û hikûmet û dewlet niha zê tenê di wî warî da ew nexweşîna xwe li der pêş xistin û ew peymana şortê rakirin dîsa îdeolojîk lê nirtine gelek spas ji herkesî re ez jî spasiya cenabê te dikim tu beşdarî bername bû kek henifî gotinê te Îtalyê ez di pêşî de spas ji bo çarpel medyayê dikim ku vê fersendê dame ez ji cenabê te û her sê beşdarên hêjara jî spasiyê xwe pêşkêş dikim û gelek spas ji temaşevanan re ku li me godarî kirin û ez hêvî dikim ku milletê Kurd partiyên me yên siyasî hêzên me yên siyasî li ser bernameyekî askarî li Bakurê Kurdistanê werin rû hev û ji bo xelasiya milletê Kurd tevgerin spas gerek spas kek henifî te jî tu beşdarî bernama me bû te jî rengek da temaşevanên hêja me bi çar siyasetmedar nivîskar û parêzgerê hêja Rojeva Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê bi hev re me nîrxand temaşevanên hêja her çar beşdarên me jî dest nîşan kirin ku demên pêş me pêwîstî bi paradîgmayekî nû heye pêwîstî bi rêyekî nû heye divê Kurd xetên müşterek de werin cem hev û yekîtiya xwe û pêk ve xebata xwe xurtir bikin heta bernamakî din bimînin di xêr û xweşiyê de û roj baş